Şeva we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Rave em li pêş berî we ne. Di nava vê xeleka xwe de jî em ê behsa rewşa Sûriyeyê bi awayekî giştî, provaksyon û rageşiyên ku di nava Sûriyeyê de rû didin piştî têkçûyîna rejîma Be'es li Sûriyeyê û destpêkirina qonaxa veguhêz ku diviyabû tevahî pêkhateyên Sûriyeyê di nava xwe de vehewîne û qonaxeke veguhêz an jî destûreke nû ji bo Sûriyeyê bide destpêkirin, piştî têkçûyîna rejîmê, îro Sûriyeyê di qonaxeke dîrokî û hestiyar re derbas dibe. Li aliyekî li parêzgehên Sûriyeyê provaksyon çêdibin ku dibin sedemên bertekên tund li dijî hikûmeta demkî ya Sûriyeyê. Li aliyekî din jî hîn birînên şer derman nebûne. Birînên kuştin, revandin, îşkencekirin ku derheqê pêkhateyên Sûriyeyê de pêk hatin, hîn jî birîn dêşin û xwîn jî jê tên. Li aliyekî din wekî ku me da xuyanîkirin, diviyabû ku di vê qonaxa veguhêz de û li gorî peymanên ku di navbera hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê û Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Rêveberiya Xweser de pêk hatin, heta dawiya 2026 an koçber di nava kampan de nemînin. Di qonaxên destpêkê de vegera koçberên Efrînê bûn, di qonaxa duyemîn de jî wekî ji her kesî diyar e vegera koçberên Serêkaniyê bûn ku beriya du rojan kerwanê yekemîn yê koçberên Serêkaniyê piştî heft salan ji koçberiyê û êş û zehmetiya bi salan vegeriyan ser axa xwe. Lê li wir rûbirûyî êrîşên komên çekdar an jî niştecihên ku di Serêkaniyê de ne hatin. Serêkaniyê an jî koçberên Serêkaniyê dema kerwanê yekemîn vedigere bajarên xwe, ew niştecih û çekdarên ku niştecihên di Serêkaniyê de ne êrîşî kerwanê yekemîn kirin û îşkence li wan koçberan kirin ku koçber neçar bûn carekê dîtir vegerin nava kampan û êşa ku bi salan dîtine carekê dîtir dewam bikin. Ev provaksyon nîşan dide ku pirsgirêka ewlehî û desteserkirina mal û milkan hem Kurd li Bakur û jî Rojavayê Kurdistanê, li perava Sûriyeyê, li Elewî û li Başûrê Sûriyeyê jî hîn li Siwêdayê birîn û desteserkirina mal û milkan hîn jî dewam dikin û dibin astengiyên herî mezin li pêşiya aramiya Sûriyeyê. Temaşevanên me em ê vê mijarê li ser du zemînan bigirin dest. Di zemîna siyasî de em ê bêtir balê bikişînin li ser vegera koçberan an jî vegera koçberên Serêkaniyê li gorî peymana 29ê Çileyê ya di navbera Qesedê û hikûmeta veguhêz de. Di warê qanûnî de jî ev êrîşên ku li ser koçbeg an jî koçberên ku vedigerin ser cih û warên xwe û makînazmeya qanûnî ji bo derxistina van kesan nan jî kesên niştecih bûne di serê kaniyê de û mal û milkên Kurdan desteser kirine. Em ê di van her du zemînan de nîqaş bikin bi mêvanên xwe hiqûqnas û lêkolîner Rêzdar Xalid Cebir û Sekreterê Partiya Roj ya Demokratîk a Kurd li Sûriyeyê Rêzdar Kovan Ken'o re nîqaş bikin. Hûn bi xêr hatine ser maseya rave. Em ê Rêzdar Kovan em ê ji cem te de dest pê bikin. Yanî ji her kesî ve ne diyar e an jî ji her kesî ve ne veşartiye ku îro roj ew geşedan û bûyerên ku di nava parêzgehên Sûriyeyê de diqewimin bi taybet ku îro Sûriyeyê di qonaxeke veguhêz an jî di edaleta veguhêz re derbas dibe diviyaya ku hemî pêk hate cihê xwe di nava vê sîstemê de bigirin, bi xwe bi xwe welatê xwe bi rê ve bibin. Mînaka herî ber bi çav vegera koçberên serê kaniyê bû. Ez dixwazim di vî alî de nîqaşek pir berfireh bi te re bidim diyarkirin. Yanî ew koçber vegeriyan, kerwanê yekemîn yê koçberên serê kaniyê vegeriyan ser cih û warên xwe, rastî îşkenceyekê hatin, neçar man ku carekê dîtir vegerin piştî tadariya bi salan di bin konan de di bin an jî li welatê dîtir dîtin. Li aliyekî din dema kerwanê Efrînê jî vegeriya di nava Efrînê de jî heta roja îro jî îşkence tên kirin, Kurd tên revandin, Kurd tên kuştin. Li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî eynî vî rengî ye. Li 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 kan an jî li kantona Cizîrê an jî li parêzgeha Hesekê jî Kurd rojane rastî gotinên xîtabên taîfiyetê rastî fitneyên tên. Em dibînin partiyên siyasî di vê dekê di rola wan pir lawaz e. Yanî her kes pirs dike îroj dema mijar dibe Kurd, îşkence li Kurdan tê kirin, neheqî li Kurdan tê kirin, her kes dibêje ka partiyên Kurdî. Baş e, çima heta îro roj ew qeysa partiyên siyasî li vê derê ne? Yek yek helwestek an jî yek siyasetek hevpar li dijî ev kiryar û îşkenceyên ku li Kurdan tê kirin, li dijî ev xîtaba kîn û nefretê ya ku li dijî Kurdan tê kirin, çima nikarîbûn xîtabek siyasî ya yekgirtî ava bikin? Belê. Şev baş ji we re û ji mêvanê we re. Bi rastî miletê Kurd yanî ne tenê di vê dema ku îro miletê me dixwaze vegerê ser xaka xwe, vegerê çi Efrîn bê, çi Serêkaniyê bê, çi Girê Spî bê, Yanî ne di va rojê tenê de miletê me rastî eşkence, rastî zilmê bûye. Bi sala, bi sala miletê Kurd li ser xaka xwe, li ser axa xwe jiyaneke ne xweş, ne hatiye qebûlkirin, ne weke bira, ne weke mirov, ne weke xwedî xak, ne weke xwedî maf li ser vê xaka xwe bi rastî jî nehatiye qebûlkirin. Ê ji xwe yanî weke tu bê ev şoreşa çê bû yanî bi rastî jî kî weke partiyên kurdî dema ku ev sîstema ha ava kirin singa xwe ji her kesî re vekirin, deriyê xwe ji her kesî re vekirin, dixwestin her kes bibine xwedî maf û di nav de jî kê miletê kurd bibine xwedî maf. Lê mixabin we timama dît beriya ku penaberê me vegerin Bi çi êş û azar û kuştin û talankirin, bi hemû çekên xirab, hemû çekê giran bi ser miletê me de hatin û bi kar anîn ta ku ev miletê me ji cih û warê xwe çi Efrîn, çi Girê Spî, çi Serêkaniyê heta ku ji dev ji mal û milkê xwe qerihan û penaber bûn û hatin rastî germê bûn, rastî sermayê bûn, di bin konika de şepirze, tî û berçî bi rastî yanî bi hezara jî rihê xwe xilas nekirin. Bi hezara jî rihê xwe xilas nekirin. Rêzdar Kovan. Di bin siyaseta qirkirinê de, di bin siyaseta tunekirinê de, di bin siyaseta Rêzdar Kovan yanî ji her kesî miletê Kurd ji her kesî ji her kesî ne xerîb e ev êş û tadarî û merezdariya ku koçberan xwarin Di nava van salan de em dixwazin balê bikişînin li ser helwesta partiyên siyasî çima nikarîbûn tiştek bikirana ji bo ji bo ev koçberên ku bi salan li vê derkê man? Çima nikarîbûn tiştek bikirana heta îro roj li dijî xîtaba kîn û nefretê ya ku li dijî Kurdan tê kirin? Îro Kurd tên girtin li ser esasê taîfiyetê, li ser esasê Kurdiyetê, li Helebê, li Efrînê, li Kobanê, li Cizîrê, li her derê rastî her cûre îşkence tên. Partiyên siyasî heta roja îroj çima nikarin mewqifekî yekgirtî yan jî helwestek yekgirtî li hemberî van bidin? Partiyên Kurdî di di hemû rûniştinê xwe bi xelkê biyanî re, bi xelkê bi şandê ku dihatin Rojava re her demî êşa miletê Kurd didanîne ser masa wan nêke lê mixabin weke dibê hem şaşîtî hene, şaşîtiyê Îdarî hene, ji hevxistina kurdî heye, înqîsama kurdî heye, îştîyaha dewletên herêmî li cih hebû, berjewendiyên dewletê mezin ê ku bi bi vê herêma me re bi rastî jî weke partiyên kurdî, weke îdara ku ev me bi rê ve dibir di ser vê xaka henêkê li vî parçeyê henêkê Rojavayê Kurdistanê me weke partiyên kurdî me nikarîbûn Em ji va xelkên ku dinyayê bi rê ve dibin, em karibin ku bihêlin ku em ji wan re bidine xuyakirin berjewendiyê wa bi me re hene. Yanî bi hezara, bi sedhezara ji miletê me şepirze bibê, îbade bibê, komkujî çê bibên, ev li cem dewletên xerbê ev îro perekî naênê. Rastî jî kê li ber çavê we bi deriyê etfê li miletê kurd namêzin. Tenê ev dewletên ku îro çi Amerîka, çi Îsraîl, çi Ewropa. Heger ku me karîbane em êşa miletê Kurd an mesleha miletê Kurd û wanêkê bi hevdû re mesleheteke, berjewendîkeke hevbeş ku me karîba em bêne meydanê, ji xwe ku ew ê li me bûba nixwedî. Lê mixabin îro ti berjewendiyên dewletên Xerbê yanî Emerîka, yanî Îsraîl, yanî Ewropa ne bi partiyê Kurdî re heye û ne bi miletê Kurd re heye. Miletê Kurd ku timam îbade jî bibin, heger ku em we qanع nekin, em we razî nekin û em nehêlin ku ew zanibin ku berjewendiyê we li gora vê mentiqa henêkê wê sûdê jê kin, wê menfeetê jê kin, bi rastî jî kê em çendî em dengê xwe li dinyayê bela bikin, kesek li dengê me nahsênî. Ji ber ku bi sedê cara daxuyanîn û gelek cara partiya jê bi zimanê biyanî jî kê derxistina bi ser televîzyona, li ser televîzyonê erebî, li ser televîzyonê kurdî, li Ewropa pêşandan û meşê mezin û dengê me gihayê dinyayê lê îro dinya li dengê kurda nahsênî çimkî ber ti berjewendiyê we ê weke tu bê bi me re halê hazir nînin. Heger Baş e, ku em baş e karibin rêzdar. Aha, em wa baş e. razî bikin, em wa bikine wî sûretê ku inu di demê pêş de Aha. çi ji aliyê enerjiyê ve, çi ji aliyê avê ve, çi ji aliyê petrolê ve, çi ji aliyê hemî destkeftiyên ku li ser xaka Kurdistanê peyda dibin, eger ku em karibin berjewendiyê xwe bi va dewletê ku hikim li dinyayê dikin, em bi ware girê bidin, ji xwe em li cihê xwe sekinî bin, em rawestayî jî bin, ji xwe ew ê ên li me bibine xwedî, wê statoyekê ji me re çêkin, wê cihekê ji me re ava kin, wê herêmekê ji me re ava kin. Lê mixabin heta weke niha em bes deriyê etfê ve, deriyê êşê ve û deriyê kuştinê ve em dên ser masa xelkê têrê nake. Baş e rêzdar ez ê niha vegerim ser vê xalê bi taybet ez ê vê xalê bi te re nîqaş bikim. Di zemîna qanûnî de ez dixwazim vê vê mijarê bi rêzdar Xalid re nîqaş bikim. Rêzdar Xalid yanî di demekê de ku pêvajoya veguhêz li Sûriyeyê birêve diçe yanî em dibînin li vê parêzgehê îşkence hat kirin, li vê parêzgehê kuştin hat kirin, li vê parêzgehê revandin tên kirin, êrîş li dijî taîfiyetek tê kirin di nava Sûriyeyê de. Em em mînaka herî ber bi çav jî bînin vegera koçberên Serêkaniyê ya beriya du rojan li ser cih û warên xwe bûn jî ku li ser asasê taîfiyeta Kurdî rastî êrîşek pir dijwar hatin û neçar man gelek ji wan carekê dîtir ji Serêkaniyê derkevin û vegerin. Yanî pirs tê bala her kesî gelo makînazmeya qanûnî ya ji bo serxistina edaleta veguhêz ya di nava Sûriyeyê de ew qeysî lawaz e ku rê an jî ev provokasyonên ku çêdibin rê li ber pêvajoya veguhêz tê girtin an jî ev pêvajo tê xetimandin? Belê, birêz Ehmed dema te û temaşevanê te û mêvanê te tevî xweş be. Yanî ji xwe ji aliyê zagonî ve ji xwe serêkaniyê rastî binpêkirinekî mezin di warê zagonî de hebû. Ew jî yek ji wê pênasa zagonê navdewletî ye ku di sala 1949 de yanî hatiye danîn. Yek ji sûcê şer e ku ew e ku însan koçberiya têkevarê koçberiya bi zorê de ji milê dewletekê an fesailna digoyî û di bin sîwana Wezareta Parastinê a wê dewletê de ye, ji bo wilo jî ev yek sûcê şer û gog bi serê xelkê serê kaniyê dihat. Duyemîn ez vê bibêjim. Îro yanî dîsa veger û yanî lihevatinek çêbû, zemînek hate avakirin ji bo vegera yanî xelkê serê kaniyê. Di wê vegerê de carekê din dubare xelkê serê kaniyê rastî êrîşa û êş û azara hatin. Yanî ev jî derbasî qonaxê din bû. Ew ji yek ji binpêkirinê duyemîn e. Ji ber em bibêjin em vegerin zagonê navdewletî yanî ya sala 1949 di rêkeftina Cinêfê de yek û di du û her du protokolê girêdayî wê di sala 1977 de însana diparêze di merheleya pêştî şer û pevçûna yanî Bi erebî jî di merhelet nizaat el-museleha gog bi dawî dibe û vegera însana li warê wan. Yanî yek jê ev ê bibêjin koçkirina bi zorê ew yek ji sûcên şer e dikeve di warê yanî li gorî yanî qaîdeyên bingehîn yê Dadgeha Cezayên Navdewletî ku wê yanî wek sûcên şer bi nav dike koçkirina bi zorê ye û wekî yanî êrîşekî li dijî mirovahiyê jî bi nav dike. Ev ji milê zagonî de. Bes min dixwest birêz Ahmed ez li vê vegerim yanî te bi birêz Koban re yanî behsa yanî partiyên siyasî kir. Ez wek însanekî Kurd ez çendî yanî ez xwe dûrî yanî êşa siyasetê bibim û êşa partiyetê bibim lê ez vedigerim wê wê êşê. Partiyên Kurdî heya anha ewqa êş azar, ewqa şervanan gog xwîna xwe da, ewqa berevanî di ber vê xakê de bû, ewqa êş azar hatin kişandin ji milê xelkê me ve heya anha partiyê me yê siyasî bi kî de ne? Yanî gelo îro em behs dikin ji dinyayê tevî re. Tevî ev ne pirsa te ye. Bes wekî êşekê ez derbasî vê mijarê bibim birêz Ehmed. Yanî em ji xelkê re behs dikin em xwedî 80 partiyên siyasî ne di Rojavayê Kurdistanê de. Lê mixabin yek partî li gorî bûyera ku bi serê Rojavayê Kurdistanê de tê ne li gorî wî hedesî, ne li gorî wê wê bûyerê ye. Heya do jî dema êrîş û binpêkirin bi serê xelkê Serêkaniyê dihatin, me yek hereket ji milê partiyekê ve nedît. Tenê ciwanê Kurd, yanî tenê ew xelkê Kurdî welatparêz, ew daketin kolana, ewan berevanî di ber netewa xwe de kir û di ber xelkê xwe de kir. Me partiyê siyasî nedîtin ku yanî serkêşiya xelkê bike. Yanî mixabin ev êşek e birêz Ahmed em dikişînin wek xelkê Rojavayê Kurdistanê. Aliyek çûye li Şamê rûniştiye, aliyek qaşo îro xwe dike parlamanter. Ewqa êş azar xelkê Serêkaniyê vedigerin Serêkaniyê. Ew kesê ku xwe dikin parlamanter îro dîsa li dijî Kurdan re. Yanî ez naxwazim binav bikim, ez naxwazim navê wan li ser ekranekî tahir bînim ziman. Bes ez vê bibêjim, ew kesê ku îro berevaniyê di ber wan kesan de dikir ê ku êrîşî xelkê Serêkaniyê kirin ji bo vegerin li ser mal û milkê xwe ev xiyanetekî mezin e. Biborînin ez vê gotinê dibêjim. Bes ev gotina kolanê Kurda ye. Ev gotina kolanê Dirbêsiyê û Dêrikê û Qamişlo û Hesekê ye. Gotina xelkê Tiltemirê ye. Em vê êşê dikişînin. Em behsa îro ji aliyê zagonî de ewqa binpêkirin gog bi serê Kurdan hatin û Kurd ewqa bûyerar derbas bûn. Em vê zagonên navdewletî ew ê pênase dike dibêje ev sûcên şer e, sûcên şer. Wê parlamenterekî Kurd derkeve qaşo ku bûye parlamenter bi pênasakê bi yanî bi rêkeftinek di navbera wî û û hikûmeta veguhêz de ew ê were ew ê bêjin Xelkê Kurd, ciwanê Kurd ê ku berevaniyê di ber şeref û namûsa xwe dikin û wan sûcdar dike. Û ew kesê ku êrîşî xelkê me kirin ku vegerin ser mal û milkê xwe, ewan yek pênasey wan ji bo wan nabêje tenê ji bo xelkê Kurd, ji bo ciwanê Kurd. Yanî kî daket kolan û berevanî kir? Mane ev xelkê Kurd bûn, dê û bavikê Kurdan bûn, zarokê Kurdan bûn. Ew daketin gotin ev sûcê Ku bi serê xelkê me dihat, ev binpêkirinê bi serê xelkê me dihat, qet nayê qebûlkirin. Belê. Xelkê Kurd ev gotin. Yanî ez vê jî bibêjim, rast e, zagon di vî welatî de hene, bes zagon dibê were îro danîn, were îro tetbîqkirin li ser wan kesê ku nehêlin xelkê Serêkaniyê vegere cîwarê xwe. Ev yek ji binpêkirinayê. Ev binpêkirinê Gok zagonê navdewletî wê pênase dike. Ji dema gok hatiye danîn sala 1948 de heya dîroka îro ev binpêkirin. Îro ez wekî Kurd koçberiye diketim warê koçberiya bi zorê de ji ber dewletekî dagirker, dewleta Tirk û ew grûpên çekdarî çetey girêdayî wê ewan min ji mal û milkê min koçkirina zorê kirin. Ez xelkê Kurd îro di kampa de jiyan dikin. Li derdora bajarê Hesekê yek ji miqewîmatê jiyanê tê de peyda nabe. Wê xelk vegerin ser mal û milkê xwe, rastî êrişê hatin. Heya anha em ê behsa partiyê Kurda bikin û siyasetmedarê Kurda bikin, yek li gorî bûyera derneketiye. Yek kes. Tenê yek kes li gorî bûyera derneketiye. Ev êşa me ye. Heger em êşê bi nav bikin ev êşa me ye. Daxwaz ew bû got partiyê Kurda serkêşa xelkê bikirana. Serkêşa xelkê bikirana ev teada gog îro li bajarê Serêkaniyê dibû. Ew kesanê gog êrîşî xelkê Serêkaniyê û Kurda kirin ew ne xelkê Serêkaniyê. Ew xelkê gog îro dixwestin Tirka bi riya wan re guhertina demografî ava bikin di bajarê Serêkaniyê de. Ev bervaniya Kurda bû. Biborin yanî belkî hinek heyecan bigirin. Bes di warê zagonî de û di warê siyasî de ev pênase pê tê kirin. Ev gotina kolanê Kurda ye ez îro li ser ekrana Rojava ez ez vê dibêjim. Ez vê êşê vay azarê tînim ziman. Ji ber çend ku ev di êşek mezin di jiyan dikin. Belê. Rêzdar Xalid ez ê niha vegerim cem te. Yanî Rêzdar Kovan jî mijarek behsê kir bala min kişand. Dibêje tu welat an jî tu dewlet nikare mafê Kurdan yan jî mafê pêkhateyekê dîtir bide wan hetanî ku partiyên siyasî bin yan jî aliyên têkildar yan jî xwediyê wî gelî bin ku bi şêweyekî wekî feqîra bang li wê hikûmetê bikin bêje ka mafê min bidime. Baş e Rêzdar Kovan yanî ev 15 16 sal şoreş li Rojavayê Kurdistanê tê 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 meşandin. Ew qeyse destkeftî hatin bi dest xistin. Ew qeyse partiyên li Rojavayê Kurdistanê yên Kurdî ne yê ku daxwaza mafê gelê Kurd dikirin. Di wê çaxa şoreşê de jî êrîş li dijî Rojavayê Kurdistanê dihatin. Me ew qeyse helwestek xurt ji partiyên Kurdî nedît. Îro rojî ku diviyabû partiyên Kurdî serkêşiya ev berxwedan û tekoşîna li dijî di parastina destkeftiyên heyî bihata kirin, me ew jî nedît. Yanî 32 partî, 33 partî li Rojavayê Kurdistanê hene. Yek partiyê nikarîbû biba bersiv ji ji parastina van destkeftiyan re an jî bi riya helwestek xurt banga mafê gelê Kurd bikiraya. Ev li aliyekî. Îro roj em dibînin dema ku êrîşek li dijî Kurdan tê kirin, tenê ciwanê Kurd dibin wekî mertal li mertalê parastinê li pêşiya destkeftiyan. Rojekê me nedît partiyekê serkêşiya van ciwanan kir wekî ku Rêzdar Xalid jî daxuyanî kir me nedît. Baş e hebûna ew qeyse hejmar ji partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji bo çi ye? Belê. Mamosta li gorî ku em dibînin ji dema ku ev rêveberiya hatiye avakirin ev partiya hanêkî li gora imkanê xwe piştgirin hem ji rêveberiyê re û hem ji miletê xwe re û sê behrê va partiyê me jî hemû xwedî şehîd in, şehîd dane. Mamosta yanî ev niha gelek partiya em nas dikin hemû xwedî şehîd in. Yanî li gorî taqata xwe teqsîr nekine û bi ser go ev partiya hinêkê ne xwediyê biryarê. Ha niha ev entegrasyon niha çêbûa ka bila bêjin xeyo ka kîjan rojê em hazir kirine weke partiyên kurdî Em amade kirine û gotine xeyo va ev entegrasyona hanêkê va bi vî rengî ye va bi vî şêweyê hanêkê ye. Rokê ji rojê bi ser go ce birêz General Mezlûm Ebdê dema go weke got nefîr am partiyên Kurdî tim mama rahiştina çeka û ketine weke tibê ketine dewê de ketine sinfarê de. A em niha em ê bê ev levhatina ha çêbûa û mijara we hûn behsa Vegerandina miletê me dikin û ev miletê ku rastî eşkence dibin. Ev vegerandina miletê me beşek ji wê levhatina heye. Ew levhatina hanêkê ême ku di nerîna me de bane gereke ne bi vî şewî şêwayî ê miletê me vegerabane. Gereke hikûmeta veguhêz ya ku îro Şamê bi alîkariya Qesedê ewilî serdana Serêkaniyê kiribane, ev miletê beyanî, ev miletê ku dest danîne ser milk û Baş e Rêzdar Kovan, Rêzdar Kovan, li vê dekê li vê dekê pirsekî li vê dekê pirsekî bala min kişand. Te got gerekî vegera, te got gerekî veger Rêzdar Kovan biborîne. Pir pirsekê bala min kişand. Te behsê kir te got gerek vegera koçberan ne bi vî şêweyî baya. Baş e hûn wekî partiyên Kurdî we bi aliyên têkildar re tensîq kir, we nerînê xwe bi war parve kirin. We ji war got gerek vegera koçberan bi vî şêweyî baya. Te behsê kir gerek wefdê hikûmetê û yê rêveberiya xweser beriya wê biçûana serê kaniyê. Baş e hûn wek partiyên siyasî we ji aliyên têkildar xwest ku wek şandeyek ji partiyên siyasî Beriya ku koçber derbas bibin hûn bi xwe wekî partiyên siyasî derbasî serê kaniyê bibin û hûn rewşa wê derkê bibînin. Mamoste ti kesî nerîna partiyê kurdî di vê awayî de nexwestiya. Ev vegerandina hinekê di navbera Qesedê û hikûmetê de hatiye bikar anîn. Elmetê yek partiyên kurdî di vê meselete hanêkê de nîne. Rokê ji roja ama Yanî partiya Bîsê ku vegerandine. Ême gelek care em tişta pêşniyar dikin, em li çi civîna de bê, çi li ser grûb bê, em nerîna xwe dine xuya kirin, nerîna ku pê miletê me neêşê. Yanî heger îro hikûmeta veguhêz û heger qesedê bi hevdû re bi vê entegrasyonê henêkê pev re çûbana, ev xelkê biyanî, xelkê ereb yê ku serêkanî de dirûnin, ez ê tim mama, ez ê. Înzarê dima wa ez ê rojekê di duwa siya ji wer muhletê dima wa ez ê wa xelka ji malê Kurda derxim. Bila ji malê Kurda derkevin, bila vegerin cihê xwe. Dema ku ew vegerin Hesekê, vegerine Xwêran, vegerine Qamişlo, miletê tenê ew xelkê ku li ser mal û milkê Kurda rûniştine ew tenê eziyetê digihêne Kurda. Ji ber wê yekê jî ev şaşîtîkeke ku em bê beriya ku Em va mistewtinê hanekê va dagîrkerê ha va xelkê ku di xaniyê miletê me de birayê me de rûniştine em rabin em berê miletê xwe bidine xaniyê wanê ku hê xaniyê wanê kê nehatî valakirin. Ev jî ke şaşîtiya her du terefa ye. Bi rastî jî ke gereka ne bi vî rengî bî. Baş e Rêzdar ez ê niha li te vegerim. Rêzdar Xalid ez ê carekî dîtir werim bi aliyê qanûnî de vegera koçberan hîn koçber di kerwanê yekemîn de vedigerin lê hîn jî mal û milk û erdên wan desteserkirî ne di vî warî de tevî ku qaşo vegerek bi ewle ba û li ser bingehan ji ser esasê peymana 29 çileyê baya lê ev nebû. Hîn jî mal û milkê wan desteserkirî ne. Rêzdar Kovan jî dibêje, gerek vegera koçberên serê kaniyê ne bi vî şêweyî bana. Di nerîna te de di aliyê qanûnî de gerek bi çi şêweyî baye? Belê ji xwe yanî ew li ser zemînekî qanûnî hat avakirin ji bo ji ber ev veger. Yanî dema em behsa rêkeftinekê dikin ji xwe rêkeftin yanî ew cizekê ji zagona yanî zagonekî ku tê avakirin di navbera du aliya de. Yanî di rêkeftina 29 çeleyê yek jê yanî esasgirtina vegera xelkê li ser mal û milkê xwe yanî bi taybet îro yanî em dibêjin wekî binpêkirinekî heye temam ku ew kesana ku ê ne xelkê Serêkaniyê ne di şûna cî û malê xelkê Serêkaniyê de rûniştine ev yek ji binpêkirinên zagonî ye. Çi di asta zagonên navdewletî de be çi di asta zagonên herêmî de be yanî ew eqar yanî ew xanî ew mal hatiye xesib xesibkirin ji milê kesnî cuda kesnî beyanî ji serê kaniyê. Serê kaniyê vegera wê li ser asasekî zagonî ye. Îro eger ez wê bispêrim zagonên navdewletî bi taybet yanî ew zagonên ku yanî di sala 1961 jî ez li wan vegerim ew zagonên navdewletî ku mafê xelkê heye çi koçkirina bi zorê bûbe piştî yanî şer û pevçûna ew mafekî sereke ye ku vegere. Ji bilî wê Dibe yek ji sûcên şer ew hikûmeta desthilatdar wî sûcî hêv digire. Ya duyemîn di zagonên Sûrî de yanî her tê gotin û tê avakirin li ser madeyên zagonî, li ser madeyên qanûnî ew yanî tu kes têkeve mala xeyrî malê xwe de li ser xakekê xeyrî xaka xwe ew yanî binpêkirinekî zagonî ye wekî ceza tê binavkirin. Yanî ev hemû zagonên, zagonên navdewletî, zagonên niştîmanî Sûrî ev tev de bi vî awayî dibêjin. Lê eger birêz Koban dibêje ne bi vî awayî baya, lê wê bi çi awayî be? Ew ê çi awayî ji yek peyda bibaya? Gelo heger ne bi vî awayî ba û ne bi israra xelkê Serêkaniyê ba? Em behs bikin, em behsa yanî êş, azarê gog heft sala derbas bû di van kampa de gog jiyan tê de peyda nabe ji bilî wilo jî yanî birêz Ehmed yanî heya anha netewên yekbûyî rast rast yanî alîkarî ji yanî di dema heft sala de nedayî van kampana ji ber ewan digo yanî tenê em bi hikûmetnî fermî re kar dikin di bin sîwana netewên yekbûyî de ew hikûmet dibê di bin sîwana netewên yekbûyî de baya. Mixabin ne rejîma Esed li gor wî barî bû ku gê destûr bida Netewên Yekbûyî ku rasterast alîkarî bida van kampa, ne jî hikûmeta nû. Yanî hişmendiya hikûmeta nû eynî berdewamiya hişmendiya hikûmeta Be'sê ye. Ji ber di vê de dihat xuyanêkirin. Yanî ya herî girîng ku piştî hilkişandina rejîma Be'sê gelo heger Yanî destwerdana hikûmeta Şamê rast rast di serê kaniyê de heba û dikarîbû rêkeftina 29ê Çileyê rast rast bi cî baniya û yanî vegerek bi rûmet ji bo xelkê serê kaniyê peyda kiribaya, dibê anha ev gav bavêta. Ji ber ji milê hikûmetê jî anha yek ji sûcan li gorî zagonên navdewletî ez wê pispêrim zagonên navdewletî û rêkeftinên Cinêfê û her du protokolê girêdayî wê ev yek ji sûcên şer. û ji milê hikûmetê de pêk tê. Ji ber hikûmet berpirsyar e îro di ber vegera xelkê de ew hikûmetekî veguhêz e. Ya duyemîn jî a herî girîng edaleka edaleta veguhêz. Îro li gorî tenê ev edaleta veguhêz li gorî bejn û bala hikûmetê hatiye avakirin, ne li gorî berjewendiyê xelkê Sûrî hatiye avakirin. Yanî em bibînin yanî di hemû bendê wê de û di hemû xwendina wê û naverokê wê de yek jê li kêleka xelkê Sûrî nayê sekinandin. Heger yanî edaleta veguhêz rast rast lê di berjew yanî di berjewendiyê xelkê Sûrî de ba û hikûmet jî li kêlek xelkê Sûrî ba, Dibe anha yanî vegera xelkê Serêkaniyê bi rengekî hesan û ew kesê ku di yanî di mal û û cihê xelkê Serêkaniyê de bi cî bûne ew îro ji dervey zagonan e, ji dervey qanûnê ne ku wer qanûn jî wek tetbîq kirin û edaleta veguhêz bi rengekî rastrast were tetbîq kirin dibe ew kesana îro cihê wan zindan be. Zindan be ne bi siyasetê û dixwazin bi awayekî yanî wan Serêkaniyê derxin. Cihê wan zindan bi ji ber ew ketine malê xelkê de bi darê zorê. Bi vî awayî ya duyemîn jî ew kesana bi dewletekê dagirker re hatin. Bi dewletekê dagirker ji xaka Sûriyê re hatin. Ev heger em van bispêrin zagonên neştîmanî ev kesana ew jî îro zagonên Sûriyê jî binpêk dikin û rêkeftina jî binpê dikin. Û gotina yanî serokê Sûriyê birêz Ehmed Şerh jî binpê kirin. Yanî ev hemû li gorî yanî rêkeftinekê berfireh hatiye kirin. Lê mexabin îro bi çi awayî derdikeve holê. Ez dîsa vegerim ser gotina birêz Koban û çima yanî partiyên siyasî ne agahdar bin. Birêz Ehmed îro gi dema got îro em naveroka xwe siyasî şîrove bikin. Di dema 14 salê Şoreşê de û ciwanê Kurd jiyana xwe ji dest dan û xwîna xwe di ber xaka xwe de rijandin û destkeftiyê xwe parastin û zimanê Kurdî parastin. Yanî di dema 50 salî de tenê naveroka daxwaza partiyê Kurdî ew bû zimanê Kurdî bi cî were. Heya anha yek partiyê siyasî yanî rastrast daxwaza zimanê Kurdî nekiriye. Wek were parastin. Serkêşiya yek yanî xwepêşandanekê nekiriye ku di Rojavayê Kurdistanê de were ava yanî were pêşxistin. Yanî serkêşiya ciwanekî nekiriye ku doza mafê xwe bikin. Gelo em ê bi çi awayî hîna van kin û em bên em xwedî 80 partiyê siyasî ne. Rastî xelk nefretê me tînin. Cihê mixabiniyê ye. Îro yanî ew qa bûyer bi serê xelkê Kurd hatin. Yanî berî demekê di dema Newrozê de xelkê Efrînê jî rastî êrîşa hatin û xelkê Serêkaniyê rastî êrîşa hatin û xelkê Hesekê rastî êrîşa hatin. Heya anha jî 80 partiyê me siyasî ku ji xelkê me bêtir in, yanî îro li ser xelka Rojavayê Kurdistanê çi gav avêtin, çi kar hatiye kirin, çi di warê siyasî de hatiye kirin, çi zext riya Yanî eleqatê wan ê navdewletî û heremî re hatiye kirin ku zextê bikin li ser hikûmeta Şamê ku van destkeftiya bi hev re biparêzin. Belê. Yanî ciwana her tişt kir. Ciwana xwîna xwe dan, ciwana destkeftî parastin, ciwana welat parast, ciwan bûn rojnamevan, ciwan bûn şervan, ciwan bûn hiqûqnas, ciwan ciwana parastin kir heya dawî. Lê yanî rastî yanî Ez şerm dikim dema ku ez yanî bi yek kesekî beyanî re ku ez di axaftinê de ez dibêjim em xwedî 80 partiyên siyasî me çi kiriye? Van partiya çi kiriye? Belê Rêza Xelîl. Ciwanê Kurd heya anha li serkêşiyekê. Em îro dîsa diaxivin em dibêjin te agahiyê partiya hîna agahî jê re pêwîst e. Belê. Hîna agahî ji bona îro goti li kêlek ciwanê Kurd be. Îro bi siyasetê tu jî di warê siyasetê got bêtir baş o. Hîne eveye destûr jê re pêwîst e ku îro partiyek me siyasî xwe pêşandana pêş de bixe û doza maf bike. Ev ê herim Şamê xwe pêşandan heger partiyê siyasî di naveroka xwe de yanî wekî ku daxwaz dikirin û di sîstemê xwe yê hundirîn de yanî nîzam daxilî ez bibêjim her dem daxwaza mafê Kurd û Kurdistanê dikir gelo îro çima ew bêdeng in? Yanî em vê jî bibêjin ev bêdengiya we jî yanî rastî ew jî yek ji wan êşana derbas dike. Yanî em ne dijî kesayetan e tenê em dibêjin yanî îro em ji xelkê re dibêjin em xwedî 80 partiyên siyasî ne. Belê, Yanî em di deverekê de bêtir rêxistinkiriye yanî ji warê siyasî de. Ji hemû deverê Sûriye bêtir, ji hemû cografiyê Sûriyeyê bêtir. Lê mixabin heya anha yek gav dariyê siyasî de nehatiye avêtin, yanî her yek xwe paş dixîne û yek îro li berjewendiyê xwe li hundirê Şamê digere û yek ji bo li kursiya xwe digere û tenê ciwanê Kurd hîn di wê berxwedaniyê de ne hûn. Yanî ji 2014 de heya dîroka îro tenê ciwanê Kurd. Belê Rêzdar Xalid ez ê niha vegerim. Ez ê niha vegerim çim te. Ew kesê girûmeta Kurda parastin. Ew tenê şervanê parastina heqîqetê. Belê. Heqîqeta Kurda ku li ser xaka xwe dîrokî jiyan dike. Ew tenê bûn ciwanê Kurd bûn. Yanî bere îro em destê xwe dêne ser êja xwe û ser birîna xwe em biaxivin. Yanî bes e em ji hevdûr xweş bikin. Em bên tu partiyek siyasî ye îro tu li pêş e. Bes e. Yanî em bibêjin ewan ciwanan xwîna xwe dan. Îro yanî jiyana xwe. Yanî danîn alîkî û berevanî heya vê van kêliya jî. Heya do jî di şehîdê me hebû. Rêzdar Xalid ez ê vegerim çem te niha ka ji ber ku wextê me zêde nema. Belê. Ji ber ku dema me jî zêde nema ez ê niha vegerim çem te. Rêzdar Kovan yanî hîn ew kiryar hîn ew provokaksyon li dijî Kurdan dewam dikin û te jî daxuyanî kirin ku hayê partiyên siyasî ji ti pêşketinên ku di aliyên Kurdan de çêdibin nehayedar in û dema ku pêşînyaran jî dikin ew pêşînyar nayên li wan pêşînyaran nayên guhdarkirin. Baş e, heta îro rojî qonaxa veguhêz bi rê ve diçe. Peymana 29 Çileyê bi rê ve diçe. Kurd pêşketin di aliyê Kurdan de çêdibin. Koçberên Kurd vedigerin ser cih û warên xwe. Heta roja îro jî Kurd rastî îşkenceyê tên, rastî provokasyonan tên, rastî xîtaba kîn û nefretê tên. Baş e, wê partiyên siyasî bi vî şêweyî bimînin? Dengê xwe dernaxînin? Ti gavên bi pêş de navêjin? Nexêr mamosta yanî niha weke dibê di demê pêş de piştî ku ev entegrasyona hanêkê ya ji milî eskerî ve yanî ku bi dawî hat wê vêca wê seklandin ser destûra Sûrî ya nû ê werê seklandin di hingî de divê weke gotî beşek ji partiyên siyasî ji kesê zana û kesê hiqûqnas û kesê Ê ku weke gotî jê fêm bike ji van partiyên siyasî wê şandek ê ava kirin, şandeke hevbeş wê ew şandeha nêkê wê karibin mafê miletê Kurd di demê pêş de wê di destûra Sûrî ya nû de wê werê cî kirin. Rêzdar Kovan, yanî îro roj îro roj Kurd rastî rastî hemî rengê îro roj Kurd rastî îşkenceyê tên, rastî provokasyonan tên, Ev 14 15 sal rastî van bûyerên bi vî şêweyî tên, daxwaza mafê wan, daxwaza parastina mafê wan nedihat kirin. Yanî heta îro roj jî ew îşkence û provokasyon dewam dikin. Yanî wê ew partiyên siyasî û ew berpirs û zanayên ku tu behsê dikê wê li bende bimînin heta ku destûrek nû were avakirin û wê van provokasyon û van kuştin û revandinana wê li pişt xwe bihêlin heta ku destûrek nû were avakirin. Mamosta rokê ji roja partiyê siyasî rawestayî nemane. Rokê ji roja hemî partiyê siyasî bi yek destî bi hevdû re ne. Lê gavin têne avêtin ev gavê hanêkê elmetê partiyên siyasî nayêne kirin. Yanî ha niha beriya niha jî min ser belkî ser ekranê we min got. Yanî demekê de min pêşniyarek kir di civîna Meclisa Sûriya Demokratîk de min got qeweta me ya eskerî ya Şerqî Furat, qeweta xelkê ya Xerbî Furat lazim e em xurfet emeliyat muşterika bi hevdû re çê bikin û em bi hevdû re şerê Şamê bikin hê beriya ku Şam bikevê, beriya ku Beşar bikevê bi salekê. Ev pêşniyare hinekê me pêşkêş kir heger ku di wê demê de ku me karîbane em weke xelkê Qesedê, xelkê Şerqî Furat û xelkê Xerbî Furat me bi hevdû re gavek dabane û em bi hevdû re gihabane Şamê, îro niha em şirîkê rastî bûn, îro em jî kê niha cihê me Şam bû. Şaşîtiyê me çê dibin, ev nerînê me nayêne berçavkirin, ev nerînê me têne piştguhkirin, heger ku di wê demê de Ghurfet weke bi ereba gotî Ghurfet Ameliyat Muşterîka neqebêna me Şerqî Furat Xerbî Furat hebane, niha yek şehîdê me Ji Şêx Meqsûd, ji Eşrefiyê bigire heta bi Eqarê Hesekê yek ji keç û xortê me şehîd nediket. Lê mixabin ême em pişniyarê herî baş, pişniyarê ku xidmeta miletê me, pişniyarê ku em karibin pê miletê xwe biparêzin em em pêşkêş dikin lê nayê guhdarkirin ya mamosta yanî partiyê me yanî bêdeng nemane ji dema. Ji dema pêşî de destê hevdû girtine û miştere me dubare kir. Baş e Rêzdar Kobanî. Şehîdê va partiya hene û êşa ev êşa vî miletî êşa va partiya ye. Biborîne wextê me jî nema. Biborîne dema me jî nema Rêzdar Kobanî. Îro bi partiyê Kurdî nîne, îro bi miletê Kurd nîne heger ku em nikaribin ji xwe re komîteke Kurdistanî ava nekin. Ev komîta me ku karibê berjewendiyê me û van dewletê mezin em bi hevdû re girê nedin ji xwe îro dilê ti kesî ne bi miletê Kurd şewitê ne bi şehîdê Kurd şewitê û ne bi bi jina miletê Kurd şewitê. Divê em îro em karibin lêvegereke xwe ya Kurdî çê bikin, em destê hevdû bigirin, em dev berjewendiyê xwe biqerin, çê xelkê me yê ku berê em di rêveberiyê de bûn, çê xelkê ku îro weke dibe enekesê ne, çê xelkê ku îro gihane Şamê, kî gihabe ku dê bila gihabe wê dê, divê em destê hevdû bigirin, bi yek dengî, bi yek hêzê, bi yek helwestê em karibin komîteke xwe ya Kurdistanî ava bikin û şaxê wê ji derve hebin. Belê rêzdar Em karibin Xerbê û Ewropa û Îsraîl û Amerîka em qaneh bikin û berjewendiyê wanê ke di demê pêş de bi riya petrolê, bi riya taqa, bi riya avê, bi riya vir de wê bi Kurdistanê re hebê. Belê rêzdar Eger ne vî rengî bê, Belê. dilê ti kesî bi miletê Kurd naşewtin Rêzdar û îro dewleta dewletê Xerbê ne li zagona dihisêne, ne li qanûna dihisêne, birayê me gelekî ser qanûnê dihisêne. Ev qanûnê hanê ki hemû Xerbê li cem Xerbê ne. Ev heger qanûn hebane û heger zagon hebane dewleta Tirk nediket Efrînê de, dewleta Tirk nediket Baş e Rêzdar Kovan biborîne ji ber ku demê me jî zêde nema ji ber ku demê me jî zêde nema em dixwazin belê em demê me jî nema em dixwazin Berjewendiyê dewleta îro bi me re hebin wê destê me girin. Baş e Rêzdar Kovan biborîne ji ber ku dema me jî nema Rêzdar Xalid em dixwazin di di kêliya dawî de an jî di deqeya dawî de jî nerîna te ya dawiyê guhdar bikin. Yani nerîna min dawiyê ji bo xelkê me Serêkaniyê banga me ji wan rêxistinên hiqûqî ên navdewletî re heye. Wê ku îro xwe dibînin di naveroka xwe de yanî bi aliyekî exlaq û qanûn bi ku kar dikin li kêlek xelkê Serêkaniyê bin û ew jî bibin alîkar û ew çavdêr bin ji bo vegera xelkê Serêkaniyê. Ji ber rastî yanî Bingeha sîqetê û baweriyê di navbera me û yê dîtir de nemaye. Di navbera xelkê Serêkaniyê û hikûmeta Şamê de nemaye. Piştî bûyerê gogir rû dan. Ya herî giring jî em wê bibêjin. Dema em behsa partiyên siyasî dikin, em behsa xebatekê dikin. Yanî ji ber îro em xwedî doz in, em li ser xaka xwe yê dîrokî jiyan dikin. Yanî ewqat di salên şêstî de yanî tecrîda Kurda ji cinsiyek bû û yanî Kurd yanî rastî guhertinên demografî hatin û Ereb anîn deverên me, li deverên me çandin û heya dîroka îro em rastî binpêkirina tên. Yanî daxwaza ew e wek partiyê siyasî ya xwedî li wan yanî rêziknameyê xwe yê hundirî derkevin yan jî nebêjin Em partiyê siyasî kurdî ne û bi navê Kurda ji xwe ciwanê Kurd ew her dem amade ye, hazir e ku xwîna xwe bide, di ber mafê xwe de şer bike, di ber zimanê kurdî de xebatê bike û şer bike. Ê ku zimanê kurdî gihand vê asta mezin ew ciwanê Kurd bûn û ji bona wilo jî em dibêjin her serkeftinekî ku were yanî vê vê bibêjin yanî li alîkî din ez li vê nuqteyê bêjim tu carî dijminê Kurda wê li ber benda Kurda nemîne ku îro partiyek siyasî hereket bike ya hereket neke ev partî baş e ya ne baş e, ev partî li benda yanî gavnî li pêş e ya na her dem yanî ew ê li mekîda li dijî xelkê Kurd bigere û ew ê li dijî berjewendiyê Kurda şer bike. Di dema 14 sala de Kurda pir destkeftî li ser xakê yanî bi dest xistin. Lê dewleta Tirk her gav di êrîşê de bû. Û her gav êrîşî Kurda dikir destkeftiyê Kurda heta binya tehtî yanî ji elektrîkê û ji evê dinê helweşand ji ber ew dijminek e. Heya anha partiyê me siyasî yanî yek xebatê xwe hevbeş li dijî vê dewletê nedan pêş. Heya anha li ber Şamê yek gav nehatiye û nirînên xwe siyasî diyar nekirine. Yanî ev jî karîsteyekê mezin e ji milên partiyê siyasî ve. Em bi hêvî ne Google ser xwe bisekinin li ser wê meselê bisekinin ya dikare bibin ser yanî serkêşiya kolana kurdî bikin an jî na. Ji ber ciwanê kurd her dem amade ye, çalakvanê kurd, rojnamayê rojnamevanê kurd her dem di xebatê de ye û dikare yanî doza xwe bi ser bixe. Gelek spas hiqûqnas û lêkolîner Doktor Xalid Cebir li ser dayîna derfet û van nirxandinê te. Her wiha gelek spas Sekreterê Partiya Roja Demokrat a Kurd li Sûriyeyê Rêzdar Kovan Keno li ser dayîna derfet û van nirxandinan. Ser sera ser çav. Belê temaşevanên me li vê derê em giştin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê ji bernameya Rava ku me rewşa Sûriyeyê û taybet rewşa Kurdan di nava edaleta vekûhêz de nirxand heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.